Dîvçûna vî kesî hate kirinê ku vî kesî Duhok bi cih hêlabû. Berdewam ji layê lijnê ve û efserên lijnê ku dîvçûna vî kesî kirin li şeva 24ê li ser 25ê di mala wî de hate girtinê bi destên polîsa. Piştî vekolîn di gel vî kesî hatiye kirin, ev tawanbarê ha bi navê Semîr Mûsa Îsa ku dan pêdan bi tawana xwe kiriye beramberî efserên vekolînê û beramberî dadwerê vekolînê. Ku hîç karê terorîstî nîne ji egerên dizînê dîsa ve ku zêrê dizî di mala vî de çend parçên zêrê dizîn û ev zêre yê biriye yê biriye bo zanîn jî yê biriye Samarrayê hatiye firotinê ev zêrê henê.